Diçime Şamê, Doktor Elwan El Elî, parlamenterê ji Hesekê mîvanê min e. Doktor xêratî parlamenterê Hesekê, nûnerê Hesekê li parlemana Sûriyê gelek pirsgirêkên Hesekê hene. Karê yekem ku hûn ji bo parêzgeha Hesekê çi bikin wê çi be, doktor? Silav û rêz. Silav kak Dilbixwîn, spas ji bo kanala Rûdaw. Bi rastî nûçeyên ku em dibihîsin li gor ku em dişopînin gelekî baş in. Dilê mirov dixine cih û li gorî lêdwanên parêzgarê Hesekê û berpirsên ku pêwendiya me bi wan re heye, Tevlîbûn gihiştiye astake 70% yan jî bêhtir û ev jî nîşana xêrê ye bi saya Xwedê ku sazî û dezgehên dewletê bi giştî tevlî bibin û wê ev jî yek jî derfetê û hêviyê bide ku Kar li ser li parêzgeha Hesekê bê kirin ku nivîsgeha cîbicîkar têkeve karê xwe û herwiha budceya budceya ku ji dewleta Sûriyê jê re hatiye terxandin bê bigihêjê ku bikaribe bi karên xizmetguzariyê û geşepêdan û pêşxistinê û elektrîk û av û xizmeta şaredariya bê kirin. Budçeya Hesekê diyar bûye doktor? Yanî çiqas e budçeya Hesekê ji budçeya giştî ya hikûmetê yan jî ya Sûriyê? Bi rastî min tiştekî diyarkirî nebihîstiye lê nivîsgeha cibicîkar wê têkeve karê xwe û wê budce bê diyarkirin. Ez guman dikim bi nerîna min Di qonaxa bê de wê li ser li civîna Parlamentoya Sûriyê bê gotûbêjkirin. Helbet wê ji bo parêzgeha Hesekê wê budceyek hebe lê bi rastî ez ne agadarî wê yekê me. Bêhtir bi çi xizmetguzariyan heye? Çi ji Hesekê re lazim e? Mebesta te li ser Te parlamenterê ez tê negihiştim pirs çi ye? Meselen tê di Ew pêdivî pêdivî û pêdawîstiyê ku hene rewşa xizmetguzariyê li Hesekê bi sedema derengketina tevlîbûnê derencam û encamên xirab jê derketin. Li gorî rêkeftina 29ê Çileyê êdî ev xizmetguzarî dereng ketin li ser vê bingehê hemû rewşên û aliyên jiyanê ha rawestiyan lê bi aktîvkirina tevlîbûnê û vegera rêveberiya tenduristiyê û çandiniyê û hemû rêveberiyên din Ku tevlî dezgehên hikûmetê bibin wê xizmetguzarî wê rewşa xizmetguzariyê li parêzgeha Hesekê baş bibe û rewşa bijê û debara jiyanê jî wê baştir bibe. Bi saya Xwedê em hêvî dikin ku tevlîbûn wê rê bide ku derfetên kar jî li parêzgeha Hesekê gelekî peyda bibin. Parêzgeha Hesekê dewlemend e bi dahat û semyanê xwe yê çandiniyê û Û gelek semyanên din ku xelkên Hesekê em ê bibînin ku di rewşeke ji debara jiyanê baş de bin. Niha meselen daîreyên medenî yên dewletê yên hikûmetê li Hesekê girtine, nifûs e, pasaport in, dadgeh in. Wê kengî ev ev daîre bi fermî dest bi kar bikin? Daîreyên nifûsê û yên din wê di demeke nêzîk de dest pê bikin weke ku me ji berpirsan bihîst têne amadekirin bi awayekî ku di çend rojên bê de saziya nifûsê û çend saziyên din jî têkevin kar bi awayekî baş her wiha dadgeh. û saziya koçberiyê jî ya pasaportan û çend saziyên din jî hemû kar têne kirin ji bo ku bikaribin ev kar, ev dezgeh û sazî têkevin kar û bêne aktîvkirin bi awayekî ku karekî baş bê kirin li parêzgeha Hesekê. Em me bihîstiye ku ew hêzên ku bi rêya tevlîbûnê hatin derbasî nav dewletê bûn, êdî dibe ku têkevin kar bi awayekî baş têne amadekirin û rahênankirin ku li wê derê kar bikin. Dadgeh û koçber saziya koçberiyê û pasaportan jî careke din bêne amadekirin ku demeke dûdirêj bû ji kar ketibûn û kar li wan nemabû êdî wê careke din vegerin. Em hêvî dikin ku têkevin kar. Mersûma sêzdan li gor nerîna te daxwazên Kurdan pêk tîne ku tu di nava Kurdan de jiyaye yanî. Belê. Bi rastî fermana 13 gaveke erênî bû bi arasteyeke baş ve ku careke din mafên welatiyên Kurd bêne zelalkirin û nasname bigihêje wan û her wiha mafên birayên me yên Kurd bigihêje wan û 21 Adarê û cejna Newrozê weke cejneke niştimanî be li ser asta hemû Sûriyê her wiha bi cihkirina her wiha nehiştina gotara kîndariyê ew mersûm û fermana ku heye wê rewşeke baştir pêk bîne. Wê roleke wê ya gelekî baş û girîng hebe di wergerandina wê rûpela ku berê hebû demeke dûdirêj ji sitemê hebû û em hêvî dikin ku mafên gelê Kurd yê rewşenbîrî û çandî û yên din jî di destûra Sûriyê de bêne bicihkirin. Pêwendiyên te li gel parlamenterên Kurd li parlemana Sûriyê çawa ne? Belê bi rastî peywendiyeke nayab û ciyawaz e û peywendiyeke baş e. Ji 14 salan di qutbirînê de bi sedema rewşa serbazî û çekdarî li Hesekê û hişt ku valahiyek dirust bibe li ser asta Sûriyê nav gelê Sûriyê de lê aniha ev tevlîbûna parlamenteran jî dihêle ku em nêzîkî hev bibin bêhtir û pêwendiya me xurt bibe em û birayên me yên Kurd û birayên me yên Kiristiyan pêwendiyên me hene û em di şêwermendiyê li gel hev dikin û her wiha li Encûmena Gel a Sûriyê Parlemana Sûriyê em hev têgihiştin û pêwendî heye li gel birayên me yên Kurd ji bo ku em deng bidin li ser hin madeyên destûrî û pêwendiyeke gelekî erênî di navbera me de heye û di rojên dahatû bê de em ê li ser asta parêzgeha Hesekê kar bikin ji bo Bicihkirina aştiya civakî û birayê me Kurd jî her wiha ev bibe handerek ji bo ku em gaveke erênî bavêjin ji bo bicihanîn û cihkirina aştiya civakî û haştbûnê û em hemû li ser yek xakê dijîn. Bi sedên salan em dijiyan û em dijîn û em hêvî dikin ku dema bê her baştir be û Karê parlemanê jî wê bihêle ku ev yek bêhtir bê bicihkirin û hemû mafên gelê me yê li parêzgeha Hesekê bêne bicihkirin. Ji Hesekê ji Şamê bi me re bûyî.